Belê ez ê niha ji we re bi data bi bi vîdeografîk behs bikim pişkinîna pijîşkî li Rojavayê Kurdistanê ku ev manşeta me ye pişkinîna pijîşkî çi ye yanî muayene kirin yanî kontrol kirin yanî dema ku tu çî cem tixtor tixtor te muayene dike em bi kurdî nav lê dikin pişkinîna pijîşkî muayene kirina doktoran. Bijîşkên doktorên bajarê Qamişlo dixwazin min got niha dixwazin bihayê muayenekirina nexweşan biha bikin zêde bikin. Di civîneke Yekîtiya Bijîşkan de jî hate pêşniyarkirin ku nirxê muayenekirinê, kontrolkirinê, pişkinînê bikin 25 hezar lêreyên Sûrî. Nekême bêguman yanî perekî zêde ye. Lê hinek pişîşkan jî xwestine ne tenê 25 hezar be bikin 35 hezar lêreyên Sûrî yanî hîn bihatir bikin. Pijîşk doktor dibêjin nirxê ku ew di dema niha de ji nexweşan werdigirin distînin kêm e ji ber ku lêreyê Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî kêm bûye, daketiye. Pereyên ku distînin jî têra pêdawîstî û pêdiviyên wan nakin. Lê ev bar hemû diçe ser xelkê, ser welatiyan. Xelk jî dibêje em vê yekê qebûl nakin gelekî bihayê eger ku hûn bikin 25 hezar yan jî 35 hezar lêreyên Sûrî. Dixwazin kêm bimîne weke xwe bimîne. Li gorî welatiyan ev nirx yanî ev pereyên ku dibêjin em ê biha bikin bikin 25 hezar lîre dibêjin xelk dibêje geleke gelekî biha ye û nexweş nikarin bi wan pereyan biçin ser doktoran ji ber ku pere peyda nabin. Ji ber bihabûna nirxê kontrol û dermanan êdî gelek nexweş nikarin herin ser doktoran û nikarin xwe muayene bikin, nikarin derman bikirin. Çima? Ji ber ku derman jî biha bûye. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê nirxê muayenekirina bijîşkan, doktoran li gorî beşên wan ji hev tê guhertin, tê cudakirin. Meselen pişkinîn ji 8000 lêreyên Sûrî dest pê dike heta 12000 lêreyên Sûrî diçe. Ev jî li gorî hinek welatiyan zêde ye. Yanî 12000 zêde ye ji xwe re bihesibînin. Eger tu bikî 25 hezar wê çi qas be. Destpêka sala derbasbûyî sala 2020 Yekîtiya Bijîşkên Herêma Cizîrê nirxê pişkinîna bijîşkî muayene kirine yanî ji 4000 lêre heta 6000 lêreyan destnîşan kiribû. Lê di sala 2019 de ji 2000 lêreyên Sûrî heta 3000 lêreyan çûbû. Yanî wê demê erzan bû ne zêde bû. Lê li klînîkên pijîşkiyan gelek nexweş saetên dirêj li benda dorê dimînin. Hinek doktor hene du yan sê nexweşan bi hev re dibin nava eyadeyê wan muayene dikin. Rojane di navbera 30 heta 60 nexweşî de diçin cem doktorekî. Yanî eger tu li ser hev bihesibînî dike rojane nêzîkî 400 hezar lêreyên Sûrî ew jî ji xeynî neştergeriyên her doktorek werdigire. Yanî pere bi vî awahî eger doktor biha bikin perekî baş diçe cem doktoran. Doktor qezenc dikin lê yên ku zerarê dibînin welatiyên normal in. Li gorî amarên Sendîkaya Doktorên Sûrî hejmara doktorên Cizîra Rojavayê Kurdistanê 1766 doktor e ji wan tenê 659 kes kar dikin yên din kar nakin. Rêveberiya Xweser ji bo alîkariya welatiyên hejar, feqîr yanî kêm dahat di meha Adarê meha siyan Adara derbasbûyî de klînîkên bi navê klînîkên gel li bajarê Qamişlo vekirin nirxê muayenekirinê ji li wan klînîkan 50% ji nexweşxaneyên din erzantir bû yanî kêmtir bû. Lê li wan klînîkan nirxê derman jî her wiha muayenekirin û testên din jî 15% ji nexweşxaneyên taybet kêmtir e. Lê tevî wê yekê jî welatî dibêjin ku kontrolkirina li wan klînîkên gel ne gelekî baş e, ne di asta pisporiya pêwîst e.